Wezareta Darayî û Aborî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi nivîsarekê pêşniyaza kêmkirina qeyrana darayî ku bi çaksaziyan hate navkirin, arasteyê Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê kiribû ku ji 14 xalan pêk hat. Lê ta nûke Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê bersiv ser van xalan nedaye. Çalakvanekê medenî jî li Duhokê daxwaz ji Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê kir ku bi zîtirîn dem van çaksaziyan rabigihînin û cêbecê bikin. Ji ber ku xelkê Kurdistanê di rewşeka nelebar de û zêdetir tehemila krîza û vê rewşê naket. Pêtiviya Hikûmeta Herêma Kurdistanê zîtirîn dem çendîn pêngava paviştin beref çaksazîkirina hemî dam û dezgehên mîrî. Bi rastî eger em sehkeynê Hikûmeta Herêma Kurdistanê heveş salet 2000 were dibîşt em dê çaksaziya keyn bes cihê daxê ye. Heta vê gavkê rast hende pêngav havêtine bes ne li wî astî ne ew ê me divêtin. Ew ê hawlatî Herêma Kurdistanê divêtin ku dadweriyeka civakî peyda bî di nav Herêma Kurdistanê de. Yek ji çalakvanên diyên parêzgeha Duhokê jî dibêjît, Ne cêbecêkirina yasaya û nebûna dadperweriyê û nepêgirîkirin bi rênmaya ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve, Herêma Kurdistanê gihandiye wê çarçovey ku bas li çaksaziya bête kirin. Welatekî wekî me ku hêza eskeriya heye an ku navê pêşmerge ye, heke tu sehkê çend needaletek heye ku hindek mesela 20 sal 25 sal xizmeta heye pêşmerge ye bab û bapîr ve kurê şehîd ye dibînî rêz û teqdîr ve pîmîm e û êkî çinekî ye belku kurê filan kes yan kurê bêvan kes yan kurê berpirsekî yan kurê serok eşîretekî ye yê bûye berpirsekê mezin tu vî ewî dî de. Ev nimûneka basît. Pisporek di warê aborî de li Duhokê jî aşkera kir ku pêdivî bi hikûmeta Herêma Kurdistanê zêtir hizir di çaksaziya de kir bal Herêma Kurdistanê. Ji ber ku krîzên niha li Herêma Kurdistanê peyda bûyn ji encamê xemsariya wan bû. Şermeka mezin e bo hikûmeta Herêma Kurdistanê, hikûmeta Iraqê vî kawdanî de çaksaziya biket, em neşên çaksaziya bikin. Çunkî hikûmeta me hikûmeteka pitir teknokrat e, hikûmeteke pitir ser binemayê demokrasiyê û pêkvejiyanê û ser binemayên binkefirawaniyê hatiye damezrandin. Gelek ya pêdivî ye em heker ew biyavekî de çaksaziya bikin, em du car çaksaziya bikin. Çunkî em hemiyê di bin du fişara ve heyîn. Yek ew e eva evroke hikûmeta Herêma Kurdistanê ji derê wê dahatî kêm bûy, bihayên petrolê dakeftîn. Ya duwê ew e ku ew Dorpêça aboriya hikûmeta Iraqa Federal jî dane ser me. Welatiyên Duhokê jî aşkera kirin, eger rewşa Herêma Kurdistanê ya asayî ba, ew da rojane bi rêya xwepêşandana daxwaza çaksaziya kin ta ku hatibane cêbecêkirin. Bêwar Hilmî NRT, Duhok.